weşana Radyoya Dengê Gel de guhertinên girîng. Dengê Gel ji yekê Nîsana 2024 an û pê ve li ser pêlên nû weşanê dike. Pêlên nû wiha ne. Bi saeta Amedê, saet ji heftan heta sêzdan, li ser pêla Kurd 11510 kîlohertz. Saet ji pazdan heta 21ê li ser pêla Kurd 11550 kîlohertz. Radyoya Dengê Gel saet ji sêzdan heta pazdan weşanê nake. Saet di 21ê de jî weşana rojane xilas dibe. Radyoya Dengê Gel, dengê Kurdistana Azad e.